Îro Pêncşemê li bajarê Qamişlo bi bûneya salvegera sêyemîn ya êrîşa Tirkiyeyê ser bajarê Efrînê bi hezaran xelkên Qamişlo daketin kolanê. Ew Efrîna pîroz ewil êrîşî jinê dikin. Çima jinê hedef digirin? Em jin nema ser xwe qebûl dikin, em ne jinê berê ne. Û ev meşa me kirî ji bo Efrînê ye û heta niha ji vir pê bi besê divê ew çete ji Efrînê derkevin. Efrînê, xwediyê Efrînê vegerin Efrîna xwe wek berê tê jiyan bikin. Xwepêşandêran bi sloganên dijî Tirkiyê qîr kirin û doz kirin ku Tirkiye ji Efrînê derkeve û xelkên wê vegerin cih û malên xwe. Di serî de em dagirkeriya ku li ser Efrînê hatî çêkirin û em şermezar dikin û em yanî vir û her kes dinya dibîne ku sûcên şer ê ku li Efrînê çêdibin û întîhakatên ku çêdibin. Ji vê derê de em jî îro hatine pêşa navenda Netewa Yekbûyî ku em dengê xwe bigihînin wan. Çima li hemberî ev qas sûcên ku derheqê gelê me de tê çêkirin bêdeng mane. Em wan dikin bin bar û mesûliyetê ku ew êdî bi erk û rola xwe re bin, dawî li va dagirkeriyê bînin û ev gel vegere cî û warê xwe. Xelkên Qamişlo li pêşiya avahiya Netewên Yekbûyî li Qamişlo xwepêşandana xwe bi dawî kirin. Beriya ku li wir daxuyaniyekê bixwînin û mesajekê radestî Netewên Yekbûyî bikin, tê de tekezî li ser binpêkirinên ku Tirkiye di Efrînê de dike û guhertina dîmografî pêk tîne. Doz ji Netewên Yekbûyî kir ku fişarê li Tirkiyê bike da ku xelkên Efrînê vegerin cih û warên xwe û Tirkiye ji Efrînê derkeve. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.